basın mensubu arkadaşlarımdan kürsünün önünde... Masaya şeş Ali bi navê Tifaka Millet ber bi hilbijartinan ve tifaka xwe didomîne. Di civîna davîn da mase li ser teksta bi navê polîtîkayên hewbeş rêkeft dibû. Rêkeftina ku nêzî ji 250 rûpelan ve pêk tê û li ser neh sernavan diraweste îro biraya giştî re hat parvekirin. Hiqûq, dad û daraz, birêveberiya dezgehên resmî, pêşîgirtina li gendeliyê, aborî, zanist û geşepêdan, perverde, siyaseta derve, evlehî û koçberî, beşek ji van sernavanın. Di rêkeftinê de xalên wek pêşîgirtina li qeyyûmên şaredariyan û zehmetgirina girtina partiyên siyasî jî cih girtin. Vatandaşın onurunu korumak adına Di nav rêkeftina me de bû jiyaneke birûmet bû her welatiyekî ji cidayîkbûnê heta mirinê hemû tişt hatiye mîsûgirkirin. Çaksaziyên berfireh di nav xwe de dihewîne. Tevî berfirehiya rêkeftina masaya şeş Alî, dîsa cihnegirtina pêngavên bi pirsa Kurd re peywendîdar, yên wek zimanê zikmakî û tarîfa hevwelatîbûnê balkişand. Nûnerên masayê li ser ew rexneyê wiha dibêjin. Kürt, Türk, Alevi, Sünni. لا بەرنامەکەماندا جیاوازی کورد و تورک و عەلەوی و سوننە نییە. ئەگەر دەستوورەکەمان و بەرنامەکەمان مافی مرۆڤ و کەرامەتی هاوڵاتی وەک بنەمای خۆی قبول بکات، مافی هەموو لایەنەکان بە دڵنیاییەوە دەپارێزرێت. Biryara masaya şeş Alî, kandîtê xwe yê serokkomariyê jî 13 Sibatê diyar bike. Çavkaniyên siyasî, egera kandîtiya serokê giştî CHP Kemal Kılıçdaroğlu vek egerek mazin dibînin. Li gorî rapirsiyên civakî bêyî piştgiriya HDP bi serkeftina masayê nepêkane. Lê belê di bernameya îro de jî proseya piştî hilbijartinan di navbera 6 partiyan da tê dîzayn kirin. HDP ji 4 partiyên li ser masayê zêdetir dengan distîne û heger piştgirî bide masayê di varê hilbijartinan de çawaret tê kirin ku ew xale rêya nîqaşên nû weke. Nalîn Dirî, Kurdistan 24, Ankara.